Diyarbakır'da de panel ango gote beja kuj aliye meddere ve hat darxistin da nivîskar lêkolîner hukuknas û zimanzanên Kurd balêkişandin ku Kirmanc jî wek Kurmanc, Soran û Goran bi çand, ax, dîrok û ala xwe pêkhateyekê nasnameya Kurd û Kurdistanê ne û serhildanên dawî yên ku ji bo Kurd û Kurdistanê hatine kirin da jî Şeyh Said û Seyid Rıza pêşengên wan serhildanan e. Di hemû serhildanên Kurdan de çi di serhildana Şeyh Saidê Kal de çi serhildana Dêrsimê de Kurdan ji bo Kurd û Kurdistanê têkoşîn meşandiye zazayan kesên ku gelê me ku bi zaravayê Kirmancikî ya jî zazakî daxife wê çaxê ji bo Zazayistanê ji bo welatekî din têkoşîn nemeşandine di ber xwe nedane raperîn û serhildan dar nexistine tenê ji bo Kurdistanê li darxistine ev jî wê angaşt û wê hevdana dewleta Tirkiyeyê pûç derdixe. Amê Kurdistan mavê zazayê dî Di panelê de balhat kişandin ku qedexeyên li ser ziman dibe sedema tunebûna nasnameyên miletan û xilasiya ziman jî wek mifteya rizgariya gel û miletan hat nirxandin. Loma jî hişyarî hat dayîn ku polîtîkayên Tirkiyeyê zimanên Kurdî wek fermî tune dibîne û wisa jî qesta têkbirina gelê Kurd tê kirin. Zazakî wek lehçeyeka Kurdî hem gelek kêm hatiye nivîsîn hem jî her ku diçe zêdetir axîverên wê kêm dibin li Kurdistana Bakur bi giştî axîverên Kurdî kêm dibin lê vê lehçeyê hîn kêmtir dibin. Loma çi ji destê me tê wek Kurd çi Kurmanc çi Kirmanc divê em ji bo vê lehçeyê vejandina wê jiyandina wê çi ji destê me tê em bikin. Di gotebêjê de balhat kişandin ku li Tirkiye bavakirina kanalên medyayî hewla ku Kirmancî ji Kurdî cuda nîşan bidin. Lêl aliyê din jî derfet û hewldanên Kurdan yên ji bo Kurdî û bi taybet jî zaravayê Kirmancî kêm in. Dîsa statiya siyasî û hebûna dewleteka Kurd jî ji bo parastin û pêşxistina zimanê Kurdî girîng hat nirxandin. Sedik Eren, Kurdistan 24, Diyarbakır. Hattonî serrondî êdî heştayê newayî zî